Hevalna em di destpêkê de heftemîn kongra xwe ya Komîta Perwerdeya Xweser li Rêbertî ku bûyî sedem ku hêza me ya rêkxistinî îro em li vê derê kom bûne ku mîmarê azadiyê ye, her wiha li şervanên azadiyê ku heta îro tekoşîn dikin ji bo ku em bigihînin azadiyê, her wiha li şehîdên şoreşê ku bûyî sedem ku îro em bi rehetî wek rêkxistinekî xweser li vê derê kom bibin, li we delegeyên hêja, li we mamostayên hêja, konferansa xwe pîroz dikin. Di giyanê tevayî şehîdên şoreşê de em we vedixînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Niha ji bo xwendina perspektîfê mamosta Seîd. Têkiliya civaknasî û sosyalîzmê çi ye? Sosyalîzm ji civaknasiyê peyda bûye, lê belê sosyalîzm civaknasiya herî rast e. Pirsgirêkekê yekkirina civaknasî û sosyalîzmê heye. Em dixwazîn balê bikişînin ser wê. Mirov bê metafîzîk nabe. Niha xwendina raporan berdewam bikin. Mamosta Xortov kerem bike. Bi rexmê alîkariya hêzên modernîteya kapîtalîst û xiyaneta Kurd ango harpagosên demê li gel bikaranîna teknîka herî pêşketî ya şer, serkeftina ku dixwestin nekarîn bi dest bixin, têkçûneke mezin di çeyên Kurdistanê de jiyan kirin. Tirkiye di encama pêşketinên bilez ên li cîhanê bi taybet li Rojhilata Navîn çêbûn de neçarî ma serî neçar ma serî li Rêber Apo bide û bi daxwaza rawestandina şerê nîvsasalê bike. Rêber Apo li ser vê bingehê projeya Aştî û Civaka Demokratîk da destpêkirin. Li Tirkiye û Kurdistanê ji bo rêbaza bikaranîna çekan bi dawî bibe û li şûna wê çareseriya demokratîk û aştiyane serwer bibe, Rêber Apo gava pir girîng avêt in. Derbarê rewşa siyasî de û li gorî xwendina hatî kirin heval dikarin nirxandinê xwe bikin. Fakat li vê derê lêkolînên herî dawî de derdikeve holê ku esas madeyên ku bikaribe çekên nukleerî ên ji atomê bi hêztir bide avakirin di Îranê de mirov dibêje ya ocaxên bana pir in. Ocaxên bana pir in û dikare were pêkanîn. Dema Îran vê bi dest dixe ji welatekî dî ji dewletekî dî bi dest naxe. Nukleera ku niha di destê Îranê de mirov dikare bêje hema bêje ji ê destê ê dî de hemiya zêdetir e û bi bandortir e. Rewşa siyasî li vê derê qedand. Em derbazî rewşa kar û xebatê rêkxistinî bibin. Heya ku em xwe rast nekin, heya ku em xwe negihînin wê zanabûnê ku em çi kar dikin, em bi çi re mijûl dibin, em perwerde li ser kîjan armancî didin û daxwaza me ji vê perwerdê çi ye? Yanî tenê em biçin dibistanê nivîsekê bidin nîşa xwendevanekê derbas bibin têra me nake, em bi xwe jî di zanabûna vê de ne. Ku xwendevanê me pirsgirêkê we derdikevin, tê menê ku kêmaniyê me jî zehf in. Yê malbatê jî zehf in elbette. Hevala ke hemî xwe di axaftinên xwe de anî ser ziman, tevlî dibin bawer bikin yanî nêzîkbûnê wan li hember zaroka gelek xelet e. Pirsgirêk di çareserkirinê de, nêzîkbûn di pirsgirêka kirin, di destavêtina pirsgirêka de, di vî milî de kêmaniyê me zehf in rastî. Rêvebirnameya Komîta Perwerdê ya Xweser a Armanc, Komîta Perwerdê ya Xweser li ser bingehê paradîgmaya civaka aştî û demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê xwe bi rêxistin dike. Li hemberî pergala perwerdê ya modernîta kapîtalîst û netewdewlet ku bi riya perwerdê kes dike amûra pêşdebirin, armanca jiyanîkirina perwerdeya netewa demokratîk li dijî amûrên kujerê pastîk yên weke zayendperestî, olperestî, zanistperestî, ferdperestî û netewperestî têdikoşe û xebatên xwe yên perwerdê bi rêbazên nûjen bihêz dike. Ev e armanca wî. Tamam girêdaya armancê tiştekî hûn bêjin min? Sper. Heval rêza destpêkê azadiya jina dê ne wek azadiya jinê çimku ne azadiya ne yenî ne azada wek azadîxwaziya jinê. Min wisa dixejinê. Badê vê hemû min xwe re kete vekên navekî de endam girêdayê. Heval heftemîn konferansa Qada Perwerdeya Xweser bi şiyara Jina Perwerdekirî yan jî Jina Birêxistinkirî ber bi jiyana komînal ve em di şexsê Şehîd Têkoşîn Dilgeş de diyarê tevayî şehîdên tekoşîna azadiyê dikîn. Heval dizanin heval tekoşîn şehîd tekoşîn Dilgeş. Di xebatên perwerdeyên xweser de kedekê mezin daye û li gorî vê em minetdariya xwe li hemberî wê destnîşan dikin. Em dibêjin wê konferansa giştî ya qada perwerdê bibe destpêkek ronahiyek ji bo tevahî konferansên wargehê de bên lidarxistin. Bi vê baweriyê em destxweşiya hemû hevalan dikî û em serkeftinê ji hemû hevalan re dixwazin.